Birêz Karwan Zêbarî şirovekarê siyasî em behs kîn. Birêz Karwan tu gele gele bi xêr hatî. Xweşhal bim xelendar. Spas. Dîsa jî gel me da dê ji Duhokê jî mêvanê me hebe Doktor Elî Mîranî mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî. Doktor tu jî gele gele bi xêr hatî. Êşta jî spêdê ez pêda jî baş berî nîvro e. Gelek spas ku hîn hedû gel me dane. Dîsa jî ez vegerim ve data yên herî dawiyê bi jimare em behs kîn û cudahiyat nêvbera Donald Trump gel Kamala Harris, Demokrat û yanê Demokrat û Komariyan, Şîn û Soran, got dirêj û fîla jî yanê ev tiştê tenê gelek hatîne behs kirin. 267 dengên kolîja hilbijartina ji bo Donald Trumpî çûyne ji ber vê yekê jî ewî êdî behsa serkeftina mezin kir. 51 sadê deng ji bo wî çûyne. 224 dengên kolîja hilbijartinan 47 sadê Ji bo Kamala Harrisê çûne dîsa jî jinek serkeftî nebû bibite seroka Amerîkayê. Paşerojê de em dê bînîn jinek vî postî bi dest bixe û bibite seroka Amerîkayê yan jî bi rastî jî dîsa jî dê weke Harrisê be. Weke vê carê jî me dîtî. Çimkî berî nû ke jî jin hebîne hewl dayne û bi taybetî jî li beramberî Donald Trumpî çike ve du car e û li beramberî Jina bi ser dikeve bo nimûne. Yanê Hillary Clinton berê hingî hebûye. Serkeftineke mezin beramberî tomar kiribî. Vê carê dîsa jî li beramberî jineke bi serkeft. Careke ew li beramberî zilama bi ser nekevî. Beramberî Joe Biden. Kak Karwan. Ez behsa gotarê bikim. Û ez hez kim hemal destpêkê jî behsa zêde behsa wî wextî kir wekî teqelê hatiye kirin. Û zêde behsa wan kesan kir ev ên ew parastî. Mebesta wî çi ye? Zêde behsa wî wextî kir. Ew biye eger ku ew serkeftî bin. Careka dî kak Jivan spasiya te dikim bo mîvandariyê. Ekîd ekîd ewî wextê ew teqehngî lê hatiye kirin wekû boostek bî bo kampeyna Trumpê wî haletî wekû hate kirin wekû victimek wekû xelkekî ku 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 zulm lê hatiye kirin bi xwe bi kar hîna. Hetmen harîkariya kampeyna bangeşa Trumpî hate kirin çunke ev xelkê ne demokrat ne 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 demokrat ne komar heger heger ser xetî nebîtin hate ser xetî çunke sehkirê xedir li vî şexsî hate kirin îden ez li vî haletî dengê xwe demê. Yani çend ji sadê em şîn bîjîn ew ê karîgerî hebîye li ser dengê dengdera. Wellahî ew gelek bi zehmet e em wê bersivê bidin bizabit bes Trump ke xwe ji bîdayet were yani sala ku nîve ser çar sala ser ser vê bangeşê şûl diketin ew e ya ku komara ew bo dijî ev milefê henê ev ê mindal berxwe birinê du ser ekonomiya Amerîka. Yani ekonomiya Amerîka îhtîmalê ya baş e bes ewî wisa şiya bi kar bînit li bangeşa xwe ku ekonomiya me yê baş nîne qîmeta dolarî ya hatiye xarê Hemî tiştê dî yê berz bûy. Îhtîmala wê jî nebîst. Bes şiya vê mesicê gehîn te cada Amerîka, li şerq û xerb û rojhelat û rojava bakur û başûr a ev rûke gisa wa bû. Ekîd ew teqalê hatiye kirinîş yarmetiya wê ya dayî. Amerîka hatiye têkdan, Amerîka ya lawaz e, em dê Amerîkayê bi hêz êxîn, em dê Amerîkayê vegerine ve ser Amerîka xwe esl û esas ku wa bi hêz bûye. Ev hemî rexne ne li beramberî Demokratan yanê têne girtin ji aliyê Komariya ve taybetî jî Donald Trumpê. Bi rastî jî Amerîka hosa lawaz bibî, hosa bihêz bibî Donald Trump hosa behs kiriye yan jî dîsa ev weke axifneka pîrozbayîkirina wan kesa vê dengê xwe dayîne Trumpê. Hetmen. Ikiş ikiş muşkîlêt kêşet Donald Trumpî weko ev rika yanî tu reîsî vê vê xulekê pê ve tu serokê Amerîkayê tu vê tu Şêweyekî giştî berjewendiyeka Amerîka biaxivî wek ku xîtaba wê me dîtî. Yani aya waya yan ya wefa xiflê tu fermoy nexir. Yani heta berî du manga ez ez li Amerîka hatime piştî 27 sala Amerîka hêzeka yani cîhanê berdewam ekonomiyekî baş. Bes hende tişte hîn navxwe da tiştê navxwe ku peywendî bi dervey Amerîka venîne Ew çiya bikar bînit ke bangêşa xwe, kampeyna xwe da bigihîn ti xelkekî, qenaetekî bi xelkekî çêket, ev kêşe me ye tên nav xwe da ber hingî dengê xwe. Zanî ez behsa tiştekî dî bikim siyaseta Amerîkayê yan jî qanûn û yasayên Amerîkayê de. Berî hingê jî yanê keysên yasayî û berev dadgehbûnê ve û heta sizadan û zîndankirinê hebîne. Tê hate gotin jî eger dîsa bo nimûne Harris desthilatê bigirte dest, rekendîza wê rekê bigirne ber ya ku Bidenî girtiye ber ji bo ew keysel ser Trumpî yek alî bin, heta hilbijartinên derbasbûyî de. Ew keysên taybetî jî yên cuda cuda. Nûke ew teqrîben bî serokê Emrîkayê. Pêşbînî heye dîsa ew keyse nî bin yan jî êdî xilas kes neşe destê xwe bo dirêj kir çunkî serokê Emrîkayê. Pisyareka geleka giring e. Eger Trump nederkevba evroka da gelek kêşe bo Donald Trumpî çêbin. Ji evro û wê ve. Çunke nûke bû serok ew kêşe ne mena wê çûn nexir. Çunke dadgeha Amerîka cida ye ji Koçka Spî û cida ye ji Kongresê. Kes neşît maye xwe tê biketin. Micered çi lê hat pîçek dê dê tecîl bin. Ev kês tenê kes neşît dijî wî bînîtin çunke ew şit hemî dibêje ez serok im ez ê meşgûl im serokatiya berjewendî Amerîka ve micered ev milefê henê çar salê dî hatine tecîl kirin. Eger ku hema biçin nexir na. Yani neçûyne. Nexir nehatine girtin. Dê hêne ve çar salê dîtir bes her dê berdewam bin hêdî hêdî. Hayê van çar sala nayên. Dê hebin bes dê hêdî hêdî. Yani progreseka tetewureka geleka zî nakeftê. Eger ew nebiba serok ba da progreseka geleka baş kevît. Kaka Roan neft û gaz bo Amerîkayê û dahatî de bi taybetî jî dana qerza ya bi sanehî ye. Yanî weke dibêje bo min bihêle. Mebesta wî çi ye? Ew di ji aliyê bazirganî ve digel bazirgana kar ser vê yekê yan jî wek hikûmeta Amerîka dê kar ser bikin. Heta siyaseta komara pêşî vê me bersiva siyaseta dim. Siyaseta komara çi ye? Wekû heremek e. Ew dibêjîtin heker ez ev serî ev bazirgan dewlemend kem otomatîkî pare divê de hête xarê. Wextê vê de tête xarê zerîbe dê hête dan. Wextê zerîbe tê didan bo hikûmetê dêt ez ê vê zerîbê deme deynê dixwe. Amerîka pisî milyora milyara pitir dolara ya ya deyndar e. Ev deynê tenê kê kirîne? Pitir Çînê dikirîn. Û ev deynê ez humê di van deyna kê kirîn? Her Amerîkîya dikirîn. Yanî wekû dergehekê dizivirî te xelkê Amerîkî. Amerîka deyndarê Çînê ye. Çîn Çîn deyndarê ke xelkê Amerîkî ye. Li vêre. Donald Trump hemî gava hizra wî ew e çawa ez bazirganê. Donald Trump yanî hemî dizanîn siyasetmedar nîne. Siyasetê nazanîn. Wekû cara ewilî hatî 2016 Gotî Washington wekû behreke yan jî deryayek ye, ez dê hişik kem ji van siyasetmedara. Û hetmen neşiya iş biketin çunke ya kîr e û ya tîr e. Amanca Donald Trump çi tişt e? Li behsî neft û gazê kir. Amerîka dewlemendtirîn dewlet e li dinyayê bo gaz û neftê. Bes çi naket? Gaz û nefta xwe nadî dirê. Ma eda midekê kê madekê kêm nebî. Çi diketin? Tête Rojhilata Navîn. Çîte hindek şwênî tir tînîtin. Donald Trump çi dibêjit boçî? Boçî ez xwe pêlmil ser siyaseta Rojhilata Navîn ma de min hinde heye. Ez ya xwe înme derê û ez ê mesrefî welatê Yani vê carê dê înte derê yan dîsa dê bête Siûdiyê? Ev e wekû careka dî bangêş e. Aya siyaseta wî ya tenfîzî dê çi tov bîtin îhtîmala ferq bîtin. Bes pa ew dibêjin yani komar Pitir terkîzê dikine ser neft û xazê, hindîke demokratî ne pitir ser ev teknolojiyanî hybrid e, kareb e, xasata tirimbêl e, çêkirina karebê ye, ew pitir terkîzê dikin. Hindîke Donald Trump ew komar in pitir terkîzê dixine ser xaz û nefta. Sekî dî jî bijîn madem behsa Rûsyayê kir dibêjin jî serdema neftê nema em bê beref xazê ve çîn zêdetir xaz bête bikaranîn. Tu bêjî peywendiyên Amerîkayê digel Rûsyayê vêca biçine qonaxeka dî ji bo ku qazancê, mifayê ji hevdu werbigirin, taybet ser mesela xazê. Yan zehmet e tiştekî wisa ser dema Trumpê hebit. Digel Rûsya mebesta te? Hetmen. Çunke Donald Trumpî bangêşa xwe da ve sala ku nîvê dibêjîtin ev şerê Ukrayna û Rûsî ez dê rawestînim. Bo çi? Şexsekî bazirgan e, sehtketê îhtîmala pitir peywendîn baştir in digel Rûsî, rêka bazirganîş ez çekî deme Îran deme Ukrayna dijî dijî Rûsya. Yani Donald Trump mêje ev vê sefetê. Baş e. Doktor em bêyne defte dîsa berêz Karwan. Donald Trump dibêje ez ê Amerîkayê pêz bixim. Yani dahatê Amerîka ji bo dahatê yani ji bo navxwe Amerîkayê be. Û Donald Trump wê yekê bi nav û deng bî. Ji hevalbenda dîr dikevit mesela. Ji rêkeftina dîr ketiye. Heta yên keş û hewayê jî ku gelek girîng bîne. Rêkeftin yani êdî nîne kirîne. Bo dahatî dê hewl bidit rêkeftina dayê berdewam be bo nimûneyên weke NATO yan jî rêkeftinên dî û hevalbendiya yan jî dê xwe vekişîne yan jî em dê bînîn hevalbendiyên nî bêne avakirin serkirdatiya Amerîkayê. Kekê ji van du tişt li vêrê giring hatine kirin. Bo çî êk serokê Fransa şexsiyet yekê bo serokê têkê li dinyayê pîrozbahiya Trumpî kirî ya duê NATO bû. Yani li virê mesajeka tê de hey em divin mabeyna vê re bixwînîn. Ya yekê Emmanuel Macron xwe danît wekû Serokê Îtîhad Ewropî yan jî Ewropî Union wenî ne. Xwe bi Almanyayê jî nadet. Xwe bi Almanyayê jî nadet û Brîtanyayê jî xwe jî kêşay îden vêrê mîtin Macron. Û îma sicawî tiştekê tê de hey pêk ve divêt em berjewendî xwe biparêzîn. Ya dî ya NATO. Mark Rutte yek bû çi yek yekemîn e ne UN e ne yanî şexsekê dîtir e pêrozbahiya wî kirî. Çunke metirsiyeka di vêrê de hey. Eger em sehkêne bangêşa Trumpî ew çar salên li ser hikimî 2016 heta 2020 ê û heta nûke jî ew çi teleb dike ji NATO? Bişte ev endamê NATO her keşwe tivê du sedê ji GDPyê xwe yan jî ji dahatê xwe bînî bike di NATO de. Hindek dewletê diheyn êk sedê jî nakete dê de. Telebeka dî ji NATO dikete dibêjîtin 200 bilyon dolar yan jî 200 milyar dolar Emrîka ya kiriye NATO de Diviya hink ev dewletê endamê tenê NATO ka çenda 19 bîstin hink deynê Amerîka bidine ve yan jî ez ê xwe ji NATO kêşim. Ev e metirsiyeke li ser ew dewletê Ewropî û NATO. Karteka pêze jî. Û karteka pêze jî. Û Donald Trump bazirgan e. Yani ew pare taxivîtin. Li vêrê ji ber hindeke sehke meseca Mark Rutte û Emmanuel Macron meseceka tê de hey Donald Trump pêk ve em bi pêstirîn. Yani pêçêt bi Donald Trumpî. Heta ber Amerîka xwe bikêşîtin. Taban ya bi zehmet e çunke Amerîka muesseseyê ten û sabsana hinî ne hema serok xwe rast bikêşîtin. Şêtin zeîf ketin NATO. Bêjît ez du sedeya xwe nadam. Çunke Amerîka yanî serperiştiya NATO biketin em em twaqe bêne li vêrê. Heke te NATO zeîf kir, te EU zeîf kir. Li vêrê her du her du serok yê NATO yê yê Fransa Dibînin ke tiştekê metirsiyar e li vêrê. Ji ber hindê mesecê bo yekem şexs bo firek kiriye pîrozbahiya wî kiriye. Gorankariyên Rojhilata Naverast jî em bêne ser wê ya bo me giring. Donald Trumpî vê carê yanî cidaş wan salên ku serokê 45ê bûye nûke bûye serokê 47ê. Wekir bû cala 46ê bi ser nekevit beramberî Bidenî heta radeyekî. Vê carê heman siyaset in çimkî siyaseta derve ye û ew siyaseta yek alîkiriye û ya nivîsandiye her serokek bêt renge şêt zêdetir navxwe kar bikin ne siyaseta derve. Yan jî bi rastî jî dê heman siyasetê û bi hêztir peyrew bike li ser Rojhilata Naverast rawestandina şera, dirustbîna herêmê tinî, dewletê tinî. Donald Trump heq nîne piştî vî termê xwe re şeh ket. Xilas destûrê Amerîka bes du cara heqî di mafê de tê. Carek xilas ev cara duwê ye. Siyaseta Trumpî çunke ewî çi terme dî nemayne. Siyaseta Trumpî wekû ez dibînim dê gelek siyaseteka tund bît. Bi taybet bo Rojhilata Navîn. Weya axiftina Tundûzî yan jî nîva êkê ne nîva duwê? Nîva êkê. Aha. Bo çi? Adeten her du sala kongres hilbijartin têne kirin. Halê hazir Donald Trumpî Koçkaspî Hizba Komar Koçkaspî bir, Encûmenê Nûneran bir, Encûmenê Pîran jî bir. Her milefek li Koçkaspî bête xarê divê biçîte kongresî, her kongresî bête xarê divê bête Koçkaspî. Li vêrê çunke yê her sê kontrolet lepê wana da du salet ewilê adeten yanî mêjû Amerîka heke tu sehkeyê ew Hizba Koçkaspî dibetin adeten in Du rî te we yan jî durankariyekê tînî tin piştî du salê te ewilê. Yani îhtîmala hey demokrat dê kongresî wergin neve piştî du salê dir. Ewî îden forseka altûniya hey van du sala da siyaseta xwe bi kar bînît ka ew çi milefe dîn te xare. Hendîke bo Rojhilata Navîn e. Rojhilata Navîn ez dibînim pitir dê de'm ête kirin bo Îsraîlê. Siyaseta wî dê pitir ya tund bîtin bo Îranê. Û waya ew hez diketin van şera bi rastî nîtin. Xaseten şerê Ukrayna û Rûsî bes di berê xwe de te erdekî dîtir. Şerekî îkonomî dê berz kete ve û dê germ kete ve digel Çînê. Çînê. Ew şere dê berjewendiya kê de bit û dê li dijî kê bit? Çimkî eger şerekî wisa bit ne Amerîka û Çîn in. Ekîd şerekî îkonomî de bîtin. Weko şerê mabeyna Îtîhad Sovyetî û yê Amerîka şerekî sard bû. Ev jî dibite şerekî sardê îkonomî. Dê wekit Rûsya û Çîn jêk vebin, jêk dîr bin. Çimkî xazet navbeyna Amerîka çimkî me berî bike behs kir. Bele. Sîn û Çîn halê hazir berjewendî we gelek Çîn û Rûsya. Efo. Çîn Çîn û Rûsya. Halê hazir berjewendî we gelek dikeftîne berik. Tamam. Bes aya Trump dê şit wana jê veket ihtimala bi zehmet bît xaseten eger amanca wî ew bîtin şerekê sarê ku ekonomî digel Çînê. Ez bawer dikim tu jî hez kir ser ya Keir Starmerî em rawestîn. Çimkî gelek tişt behs kirîne rastî jî. Ji ewlehiyê, nîbûn û teknolojiyayê, mezinbûnê, karkirina pêk ve. Ev bû çi ev hemî tişte têk peyam da xwe. Peyameka pîroz ba eger heba pîr û ya şemî giring. Serkeftineka dîrokî. Meremek pê heye yan jî çi ye? Rastî jî serkeftineka dîrokî ye li bo Amerîkayê ji aliyê Brîtanyayê ve ke wisa behs dikin. Hetmen ew di kilîmên serkeftina dîrokî îhtîmala tiştekî şexsî ye hizbe bi hizbê ve girêdatin. Serokwezîranê Brîtanya û Trump her du konservativ in. Tişê bêjî nêzîkî komar in, nêzîkî yek in. Weko dîtir dîrokî li vêrê çi cara serokek nebîye serok û paşinkî dorandiye û paşinkî bi zivrî teve hetmen ev jî tiştek in ye. Bes li mesajeka diya li vêrê hey yani xwe ji Donald Trumpî dest pê kir û Obamayê dest pê kir û ya berdama ev siyaseta Amerîka digel Brîtanya. Weye ez digel Doktor Elî me Amerîka serbixwena xwe wergirtî ji Brîtanya û Brîtanya kirine derê 1776 bes ew ew hesasiyete nemayne Evroka. Evroka berjewendî Amerîka û Brîtanya pitirî pitir nêzîkî yek tine ji îhtîmala Amerîka Kanada jî. Behsî teknolojiyê kir. Ev ne teknolojî ha çi ye? Yani ev jî mesajeke li vêrê. Bu Çînê jî biya. Bu Çînê bî ev mesaje. Yani Amerîka û Brîtanya ev şimêje ser vî karî kar dikin ku teknolojiya Sînê nebîte teknolojiyeka giştî bû dinyaya xirê. Çikî bawerî pê nahêtin. Heke tu bê sehkeyê Amerîka wenaka teknolojiya Sînî Çînî daxilî Amerîka bibît her wesa Brîtanya ji we ye. Bes dewletê Ewropî hemî neşên we bikin. Yani li virê mesajeka hey pêk ve kar bikin. Donald Trump em dostê êkîn, em birayê êkîn. Hindîke Amerîka, Brîtanya, New Zelanda, Avustralyaya û Kanada. Jî ew şiyane hene li beramberî teknolojiya Sînê bi rawestin vî serdemî de. Ev ev şerê hene yê cîhanî yê sard yê ekonomî ser teknolojiyê ev 4 sala bê dihête pêş. 4 sala dê yekla bit yan dihête pêş? Dihête pitir dihête pêş. Mesela noke Amerîka wenaketin hîç çipekê çipekê ev nav telefon û mobayl me de yê Sînî daxilî Amerîka bibît. Wenaket ev teknolojiya Huawei an jî Huawei daxilî Amerîka bibît û daxilî Brîtanya jî bibîtin. Boçî? Çunkî metirsiyeke xaseten ev teknolojiya artificial intelligence Amerîka û Brîtanya vê Kak Karwan pîrozbayeka diya hey. Belê. Tu pêşbînî dikî ya kê bin? Almanya, Çîn e. Nizîk e. Vêrê nizîk e. Rojhilata Naverast nizîk e. Eh, bila Iraq bit. Bila İsrail bit. İsrail bit, hetmen. Boçî te İsrail negot? Çünkü İsrail ya meşgûl e nav xwe de yani şivêdî wezîrê xwe yê bergiriyê nakirdî. Wanî ne? Makîna bêjte ew jî her girê dayê vê mijarê bûye. Wallahi. Serokwezîrê İsraîlê Benjamin Netanyahu pîrozbayiya hilbijartina Donald Trumpê kir weke serokê nû yê Amerîkayê û vegera wî jî bi mezintirîn vegera dîrokê de bi nav kir. Daxuyaniyeke de Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu pîrozbahî li Donald Trumpê kirin piştî ku kandîdê komariyan ji bo Koşka Spî serkeftina xwe di hilbijartina serokatiya Amerîkayê de ragihandî. Netanyahu vegera Trumpî mezintirîn veger di dîrokê de bi nav kir, bi destpêkeke nî ji bo hevpeymaniya di nêvbera Amerîka û Îsraîlê jî de nirxandiye. Benjamin Netanyahu gotiye jî, Pîroz bit, mezintirîn veger di dîrokê de, vegera te ya dîrokî ji bo Koşka Spî destpêkeke nû ye, Amerîka hevpeymana di nêvbera Îsraîl û Amerîkayê de bi hêztir dike, ev serkeftin serkeftineke mezin e. Çawa bî kaka Karwan? Keko ev ne surpriseke. Bes mezin bî. Geleka mezin e. Çünkü ew berjewendiya Donald Trumpê 2016 heta 2020 bû an jî karê kirî bû İsraîlê ê kişwana menteqa Golan dayê ya duwê balyozxana Amerîka ji Erdekî dî Tel Avîvê înaye Jerusalem û gelek karê dî kirîn bo İsraîlê. İsraîlê dizanîtin ev piştevaniyeka germtir dê bo hête kirin li bin Donald Trumpîş siyaseta demokrata. Ev yani ne şokeke ne surpriseke. Piştî İsraîlê nava Rojhilata Naverast de tu pêşbînî dikî Mihemed bin Selman bû nimûne pîrozbahiyekê bikin. Ez dibînim. Ha. Ez dibînim. Nizîk e. Yani Nizîk e. Nizîk e. Çünkü heke tu sehke 2016 heta 2020 ew çekê Amerîka firûtiye Obamayê berhingî net firûte. Yani muşkile hebin Siûdiye. Ew çekê Amerîka firûtiye Siûdî yani di mêjûya 4 salê de hiç nehatiye kirin. Bes pa vê carê. teqrîben xwe yek alî kiribî piştevaniya Harîsê de. Ew peywendiye dê berdewam bin nêvbera Siûdiyê û Amerîkayê de. Hetmen. Hetmen. Neft û pare ew ev e tav. Ekîd. Bes tiştek li vê rê yanî peywendî piçekê tek dan. Ev piştevaniya Amerîka bo Îsraîlê li ser mintiqa Filistînê û Xezze Pîçekî astengê tê xistîne van peywendiya yanî ku ser ve bêne xarin. Bin ve berdewam e bes ser ve Mihemed bin Selman neşêtin wek ku berê bête ez der. Dabeşkariya siyasiya Donald Trumpê maje pê dike. Komariya bi rastî dirist kirî yan demokrata? Efû. Dubare. Bêjit em dabeşkariya siyasî nahêlîn. Yani weke êmajeyeke bo hindê ku demokrata dabeşkariyeka siyasî çêkiriye. Ev e jî birîneke ji bo Amerîkayê we kiriye birîndar bin. Tu li wî rê jiyayî. Demokrata hîn niyasin, komariya hîn niyasin. Dabeşkariya siyasî û cudahiya siyasî û ev e komarî û ev e demokrata bi rastî jî û wekir bit Amerîka birîndar bit. Komariya dirust kiriye yan jî demokrata dirust kiriye? Her du lana dirust kirî. Taban ev peyama henê eva Donald Trumpê berî çend amaje pê dayî bû nav xwe ye, bû ji derve nîne. Ev peyama henê çi ne? Mebesta wî çi ye? Ya yekê ewa mindal ji ber xwe birdin. Yani ev komar pitir mutehaffiz in, aile mutehaffiz in, menteqet mutehaffiz xir dengê xwe da Donald Trumpî. Ev e êk e. Yani xelkê komar Donald Trump li vê bijîtin komar hatin tedexulet nav xêzana me da dikin. Heqê heqê hikûmetê nîne we biketin. Du, Îkonomiyê me ev e çar sal e wekû xînekê ya mistemir nezîfekê ya ji ber çîtin. Em tevî tivît bi rastî nîn. Ya sêyê peyameka dî li vêrê ye bes negotiye. Aware. Ev awarê ji derveyê Amerîka yan jî koçber daxilî Amerîka. Teqrîben êmaje pê kir em dê hidûda tund kîn. Sinûra dê tund taybetî li berober Meksîk. Ew yanî ew wê mijarê hemiyê bi xwe ve girt mijara koçbera. Wane? Ekîd. Çunkî bo bo Trumpî êkiş amancî wî ew e biçîtin dîwarê kamil ketin ew ê li ser sinûrê başûrê Amerîka. Zanî te îman rep xalekê kir yanî ew jî teqrîben wisa tê te vegerandin. Donald Trump jî dabeşkariya siyasî em dê bixîne di xizmeta Amerîkayê de. Madem her du ku kiriye dê welê bikin taybetî jî xizmeta Amerîkayê bête kirin. Karwan Zêbarî şirovekarê siyasî gel me de bû gelek spas. Hêvîdarim em şiya bên di xizmeta bîneret Kurdistan 24 bin. Gelek gelek spas xizmeta diyar e her bijî gelek xêr hatin.